guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsal pêşberî wene. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî wene. Murad di bernameya berê de me dest bi serdemeke nû kiribû û me dest bi felsefeya serdema navîn kiribû. Ez dixwazim pirsên xwe yên li ser felsefeya serdema navîn vê bernameyê jî bidomînim. Ji xwe pirsê te naqedin Naqedin herê. Serdema navîn di dîroka felsefeyê de me gotibû qonağa duyemîn e. Wek em zanin dîroka felsefeyê bi serdema pêşîn yan jî serdema antîk dest pê kiribû û pişt re jî felsefe wek qonaxeke nû di serdema navîn de berdewam kiribû. Di dîroka felsefeyê de gavan serdema pêşîn û serdema navîn bidin berhev ferq û cudahiyên çawa derkevin pêşberî me. Yani di nav her du serdeman de gelek ferq û cudayî hene sezgîn. Lê pirsa te baş fehm nekir tu cudahiyên felsefî dipirsî an cudahiyên dîrokî. Kîja? Kîjan bipirsim? Te wilo ez du dilî mam. Yani tu zanî kîjan dipirsî bipirse ez em ji tu pirsa natirsin elhamdülillah zanin bersiv bidin. Wê çaxî cudahiya felsefeyê ez bipirsim. Di navbera serdema pêşîn û serdema navîn de jaliyê felsefî çi ferq hene Murat? Sezgîn wek te got di dîroka felsefeyê de serdema ewlî serdema pêşîn e. Gava em qala serdema dikin divê em tim dîrokê wan jî bînin bîra xwe. Serdema pêşîn berî zayînê di sed sala şeşan de dest pê dike ji xwe derketina felsefeyê ji wê çaxê ye û heya piştî zayînê sed sala dudiyan jî dajo. Îca sed sala navîn jî piştî zayînê di sed sala dudiyan de dest pê dike û heya sed sala 15 berdewam dike. Yani nîzî 1300 sal dajo di dîroka felsefeyê de serdema herî dirêj ev serdema navîn e. Di nav felsefeya serdema pêşîn û felsefeya serdema navîn de helbet gelek ferq hene. Lê ji bo em van ferq û cudahiyan baş fehm bikin divê em hinek li serdeman binêrin yani bi dîrokê re wan binirxîn û şîrove bikin. Çimkî di nav felsefe û bûyerên dîrokî de têkiliyekî xurt heye. û ev têkilî ne têkiliyeke yekaliye. Carna em dibînin ku bûyerên dîrokî li ser felsefeyê bandorê çê dikin. Carna jî fikr û ramanên mirovan bi bûyerên dîrokî ve diguhere û felsefeyeke nû derdixe. Yani carna felsefe dîrokê diguherîne, carna jî dîrok felsefeyê diguherîne. Te got têkiliya nav dîrok û felsefeyê ne yekaliye, têkiliyeke dualî ye. Qesta te ev gu herhalde. Dikare li ser vê têkiliyê mînakeke bide Murat. Ya mînak gelek mînak hene ew di zanî 1780 nihan de şoreşa Fransayê. Şoreşa piştî şoreşa Fransayê fikrên wek edalet, wekhevî, netekperwerî derdikevin û dunyayê belav dibin. û piştî şoreşa Fransayê yani felsefeya sed sala 18 jî piranî li ser van têgehan disekine bi taybetî felsefeya siyasetê. Lê destpêka şoreşa Fransayê jî em nikarin bê felsefe binirxînin. Fikrên filozofên wek Montesquieu, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau bingeha şoreşa Fransayê amade kiriye. Bandora xwe ser dîrokê kiriye. Helbet yani bi berhemên xwe bi fikrên xwe millet wek li ser milletê wek şeriyekî çêkiriye û çêkirine û ev jî bûye sedema şoreşa Fransayê. Helbet gelek sedemên wî hene lê ev jî sedemeke giring e. Yani em karin bêjin ji bo em cudahiyên felsefeya serdema pêşîn û serdema navîn fêm bikin divê em li şert û mercîn dîrokî jî biner. Belê yani fikr û ramanên mirovan nêrîna wanê cîhanê li gor şert û mercên serdema diguherin sezgîn. Ana em di sed sala 21 de ne gava sibê du spê dîrokê de felsefeya serdema 21 bê nivîsîn mesela divê qala koronayê bikin. Ew nêrîna me li ser jiyanê guhert. Em bi meha di malê de man têkiliya nav mirovan qut bû yani jiyaneke nû wek dest pê kir. Ev jî wek bûyerekê li ser jiyana me ya rojane li ser nêrînê me guhertineke çêkir.
Murat ve çağı az pirsa xwe hinek biguherînim û ji nû ve bipirsim. Em zanin di navbera felsefeya serdema pêşîn û serdema navîn de gelek ferq hene. Ev ferq çi ne û sedemên van ferqan çi ne? Ez dibim ev pirsa min baş bû car ne? Yani hema hediye baştırdı be. Spas dikim. Spas xweş. Belê Sezgîn gava em felsefeya serdema pêşîn ya gotina vanan ki zor e felsefeya serdema pêşîn û felsefeya serdema navîn. Kin bikin felsefe. Felsefe, felsen, ev jî wek navê ew gava em li felsefeya serdema pêşîn û felsefeya serdema navîn dinêrin wan didin berhev cudahiyeke mezin em dibînin. Ev cudahî jî dîn e, bawerî e. Di bernameya ewlî de jî min hinek qal kiribû di serdema navîn de navên ekolên felsefî jî tedî bi navê dîn û baweriyan me ji ev veqetand. Felsefeya Xrîstiyaniyê, felsefeya İslamiyetê, felsefeya cihûyan a İbraniyan. Ev taybetmendiya felsefeya serdema navîn jî dîsa bi şert û mercên dîrokiyên wê demê ve girêdayîne. Xrîstiyanî di serdema navîn de belav dibe û digîje Ewropayê. Di sala piştî zanînê di sala 313 de bi fermana Milanoyê li Devleta Roma'ya digîje statûyeke fermî. Yani ne tenê Xrîstiyanî ji bo hemû baweriya wek statûyeke didin wan. Lê di sala 308 de li Roma'yê, li Devleta Roma'yê ku wê çaxî devleta ser ciyanê herî mezin e, İmparator Theodosius Xrîstiyanî di Devleta Roma'yê de wek dînê fermî îlan dike. Xrîstiyanî bi vî awayî hêza xwe qeweta xwe xurtir dike. Belê, yani berê li emberî Romayê wek baweriyeke nû xwe nikarbû bidana qebûl kirin. Êdî hêzeke siyasî li pişta wî ye, hêzeke xurt li pişta wî ye. Rewşa Ewropayê wîsa ye lê laliyê din li Roşilat jî dîneke nû derdikeve. Di sed sala hefta de İslamiyet wek baweriyeke nû li Mekke Erebistanê derdikeve û belav dibe. Li vir İslamiyet ne tenê baweriyeke wek teşkîlateke siyasî jî em dibînin belav dibe. Li erdnîgariyeke mezin dixebin destê xwe. Mînak di dema Halife Ömer de di sala 63 de ji Mekkeyê tên heta Diyarbekirê bi dest dixin. Laliyeke din jî li Afriqaya Bakur hêza xwe xurt dikin û di sed sala 80 de jî digîjin İspanyayê, derin Avrupayê li wir jî Devleta Endülüsê ava dikin. Yani li her du aliyê dinyayê li rojava û li Rojhilatê em du dînên nû dibînin. Her du jî di serdema navîn de derdkevin û di serdema navîn de belav dibin, xurt dibin. Bi min ev bi tena serê xwe guhertineke mezin e. Yani di serdema pêşîn de li Ewropayê baweriyên polîteîst zêde bûn û niha jî baweriyeke monoteîst, yani ya xwedayî belav dibe. Belê li Roşilat jî baweriyên polîteîst zêde bûn wê çaxê. Yani li erê xwe li Rojhilat jî dîneke nû derkeve û belav dibe, bi awakî siyasî hêza xwe xur dike. Ev her du baweriyên nû bi vê nevê li ser jiyana mirovan guhertinan jî çê dikin. Helbet hem li ser jiyana mirovan hem jî li ser nêrîna wana dunyayê guhertinan çê dike. Yani tenê jiyana rojane, têkiliyên nav mirovan, sîstema ahlaqê naguhere, sîstema fikrîna mirovan jî diguhere. Mînak di serdema pêşîn de mirov ji bo jiyanê fehm bikin, ji bo dunyayê fehm bikin, dest bi felsefeyê kiribûn. Dixwestin çavkaniya cîhanê bibînin, arkeya jiyanê bibînin, yani dunya çawa derketiyo lê dixwestin viya bibînin. Lê di serdema navîn de lêgerîneke wek wer tune ye, yani lêkolîneke meraqeke wer tune ye. Dibêjin yani çavkaniya cîhanê ji xwe diyar e, xweda ye. Loma nehewciye li çavkaniya jiyanê bigerin, ji xwe çi lazim be xweda di pirtûkên pîroz de daye berdestê wan. Loma dibêjin çavkaniya ciyanê jî em zanin li ber destê me ye, yani ferqekî mezin ev ye. Di vê mijarê de di Xristiyanî û İslamiyetê de ji xwe taybetmendiyên hevpar jî hene. Helbet, belê du her du jî dînên semavî ne, yani ji jor hatine, her du jî dînên yekxwedayî ne, her du jî xwedî pêxember û pirtûkên pîrozin. Ji van aliyan ji bo afirandina cîhanê, ji bo destpêka jiyanê hinek tiştên hevpar dibêjin. Lê a herî giring ev e di felsefeya serdema navîn de
وەک چاوان بێژن وەک تایبەتمەندیەکە بنگەهین divê em zanibin di felsefeya serdema navîn de ji bo mijarên felsefeyê çarçoveyeke tê diyar kirin li ser mijaran li ser nîqaşên felsefî sînoran em dibînin ev çarçove jî dîn e hem ji bo Hristiyaniyê hem jî ji bo İslamiyetê dibêjin ne bilo belê belê bingeha felsefeya Hristiyaniyê û felsefeya İslamiyetê yek e her du jî bingeha xwe ji felsefeya Yunana antîk digirin lê li gor baweriyên xwe hinek tiştan diguherînin hinek tiştan jî adapte dikin û ji alîkî ve jî dixwazin sînoreke xurt deynin navbera xwe û felsefeya Yunana antîk çimkî baweriya Yunana antîk baweriyeke polîteîst bû pirxwedayî bû û ew bawerî ew di felsefeya filozofên wek Aristoteles û Platon de bivê nevê heye yani em şopê wan dibînin felsefeya Hristiyanî û Hristiyanî wek dîneke yê xwedayî van tiştan qebûl nake yani helbet bingeha wî serdema felsefeya serdema pêşîn e Yunana antîk e lê vana rasterast qebûl nake digre diguherîne çimkî baweriya polîteîzmê ji bo Hristiyanan baweriyekî pagan e yani ji bo Hristiyanan talûke ye loma dixwazin şopên felsefeya Yunana antîk tune bikin sezgîn li ser viya di dîrokê de du mînakên girîng hene Pirtûkxaneya İskenderiyê tê şewitandin û dibistana Platon Akademî di sala 529 de bi temamî tê girtin ew Pirtûkxaneya İskenderiyê şewitandina wî nebûyereke ji rêzî ye yani di dünyayê de agahiyên zanînên bi hezaran salan li wir hatî komkirin wer Pirtûkxaneyeke mezin bi taybetî dixwazin bişewitînin û bêjin ki şewtan neşxwe agahiyên berî wan da bikin û bêjin wek dîrok bi me ve dest pê dike jinû ve dest pê dike û dibistana Platon Akademî tê girtin ew jî wek semboleke felsefeya Yunana antîk di dema Hristiyaniyê de 529 de bi temamî tê girtin piştî dibistana Platon tê girtin jî dê û bav tenê zarokê xwe ji dibistanê digirin hinek dişînin berpez bo şivantiyê hinek dişîn sanayiyê dibêjin ji xwe kar di felsefeyê de tune û bê îş bêkar bibînin dibên qeneherin ji xwe re karkî behlin baş kirine belkî jem nizanim Murat te got di felsefeya serdema navîn de bandora dînê zêde ye û teqala sedemên wê jî kir belê em di felsefeya serdema navîn de giranî û bandora dînê dibînin lê ez veye merak dikim wek em pê zanin dîn û felsefe ji gelek aliyan ve ji ev cuda ne di felsefeya serdema navîn de dîn çawa di nav felsefeyê de cih girtiye an jî wilo bipirsim dîn û bawerî felsefeyeke bi çi rengî derxistine meydanê ya helbet dîn jî mijara felsefeye yani felsefeya dînê jî mijareke ser felsefeye em çawa bêjin di felsefeya serdema navîn de taybetmendiya herî mezin dîn e li ser vî em dikarin ew bêjin sezgîn felsefeya serdema navîn em dikarin bêjin felsefeyeke teolojîk e felsefeya teolojîk çi ye sezgîn matunaliyê xeber bidim yani tişta pirsî bêhêl ez gotina xwe biqedînim felsefeya teolojîk çi ye felsefeya ku li ser zanîna Xwedê ava bûye teolojî wek ilahiyat bifikire teo ji xwe bi Yunanî xuda ye lojî zanîn yani zanîna Xweda felsefeya teolojîk jî xwe li ser hebûn û heqîqeta Xwedê ava kiriye yani ji bo Hristiyaniyê dibêjim çarçoveya felsefeya Hristiyaniyê ev e lê di navê çarçoveyê de em dengek tenê nabîsin yani em nikarin qala felsefeyeke yekreng yekdeng bikin çarçoveya felsefeyê yek e lê di çarçoveyê de ji her goşê hema dengek derdikeve yani mijar yek bin jî fikr û ramanên cuda hene em karin bêjin belê yani wek tedît bin ya dünya yeke dergeh hezar fikr û ramanên cuda hene ji xwe eger tune bana me nikar bu qala felsefeyê bikirana di serdema navîn de yani rasterast me qala teolojiyê bikirana
Di felsefe serdema navîn de jî fikr û ramanên cuda, nîqaşên cuda, ekolên cuda hene lê wek me got vana giş di nav çarçoveya Xristiyaniyê de em dinirxînin û dibînin. Ev çarçoveya Xristiyaniyê giring e berhemên Platon û Aristoteles û gelek filozofên berî Xristiyaniyê di nav vê çarçoveya Xristiyaniyê de hatine helandin û li gor Xristiyaniyê hatine guhertin. Te tiştekê din jî pirsîbû çi bû min jî bîr kir? Kîja pirs? Min gotu bû felsefeya teolojîk? Na berî wî te tiştek din jî pirsîbû ser dîn û felsefeyê. Ha belê, min gotu bû dîn û felsefe ji hev cuda ne û li gel vê cudahiyê di felsefeya serdema navîn de çawa bi hev re cih girtin. Tamam. Sezgin tu pirsê xwe ji bîr dikî pirsan jestînin bîra te. Yani tu divê ez dixwazim bipirsim û dûre ji bîr dikî ciyekî binivîse kontrol bike şkerema xwe bi milyonan insan me guhdarî dikin. Murad min got qey te bersiv da maşkû zanim. Tu dibêjî teolojî, meolojî tiştanê nav hev dixi serîme te teolojî gere tu zanibîyê dîma yani Yunanî, Latînî pirsa te çi bû tê bîra te. Tamam derbasî bersivê bibim. Rast e dîn û felsefe du beşên ji hev cuda ne. Yani gelek taybetmendiyên cuda di nav wan de hene lê cudahiya herî mezin ev e ku din sistemeke dogmatik e. Te nepirsî dogmatik çi ye Sezgin? Ez ji ber ku ez zanim dîsa jî ji kerema yani rastî û hakîqetên dînê çawa hatibin ji aliyê bawermendan wîsa tê qebûl kirin. Lê felsefe ne wîsa ye yani di felsefeyê de rexne heye, nîqaş heye, lêpirsîn heye. Ji van taybetmendiyan em dibînin ku rêbaza dîn û felsefeyê neyeke. Ji hev cuda ne. Ji xwe di felsefeya serdema navîn de yek ji mijarên herî giring mijara aqil û îmanê ye. Aqil felsefeyê temsîl dike, îman jî dînê. Armanc ev e ku di nav van her duyan de yani di nav aqil û îmanê de têkilî û girîdaneke çê bikin. Û zanînên dînî birêya aqil yani birêya felsefeyê jî îspat bikin. Yani wek em dizanin dîn yan wek di dînê de agahiyên metafîzik jî hene. Tiştên ku bi aqil nayê fehm kirin ew mucizeyên pêxemberan tiştên hatine qalkirin wek taybetmendî yani tiştên der aqil bi aqil meran nikare fehm bike. Loma di felsefeya serdema navîn de felsefe bi vî şiklî tê nirxanin yani dibêjin karê felsefeyê piştrastkirina teolojiyê ye, xizmeta teolojiyê ye. Viya bi taybetî ji bo felsefeya Xristiyaniyê dibêjim. Te got wek armanc dixwazin di nav dîn û felsefeyê de têkiliyeke çêkin. Dikarî mînakekê bidî li ser vê têkiliyê Murad? Li ser vê têkiliyê mînaka têbîra min ya pirsgirêkeke di felsefeya Xristiyaniyê de jî yani li ser gelek nîqaş hene. Mînak di Xristiyaniyê de hebûna Xwedê hakîqeta herî mezin e. Bawermend bê pirs û sual qebûl dikin û bawer dikin. Lê em di felsefeya serdema navîn de tişteke balkêş dibînin. Mijara delîlên hebûna Xwedê. Çi ne ev delîl? Di serdema navîn de filozof, pranî hatta ne pranî yani hema bi temamî di felsefeya Xristiyaniyê de kesên bawermendin, rahîbin, keşîşin. Yani em ê qala Agustinus bikin, Williamê ji Occamê bikin, Don Scotus Erigena vana pranî rahîbin ji xwe. Wek kesên bawermend vana ji xwe hebûna Xwedê qebûl dikin. Yani qebûl kirine dibên ji dil jî yani îman kirine li ser. Çima li ser mijara delîlên hebûna Xwedê serê xwe değişînin? Çima dixwazin hebûna wî îspat bikin? Çimkî dixwazin dînê û zanînên Xristiyaniyê birêya felsefeyê jî piştrast bikin û bi vîya wayî xurttir bikin. Yani dixwazin jî însanan re bêjin binêrin. Tiştên Xristiyanî dibêje nedûrî aqilane. Waye em dikarin birêya felsefeyê jî van tiştan îspat bikin. Bi taybetî ev mijar Sezgin di dema Xristiyaniyê de di dema ewlî de derdikeve. Çimkî Xristiyanî gava nû derdikeve dixwaze xwe îspat bike. Zayıf jî o dixwaze xwe biparêze. Ji xwe ji vê felsefeyê re dibêjin apoloji yani felsefeya parastinê.
دوازه خو لهمبری رخنه لهمبری ایریشا بپارێزە لۆما ji felsefeya alîkarî girtiye. Ev mînaka teda yani mijara delîlên em bêjin hebûna Xwedê te ji bo felsefeya Xristiyaniyê de gelo di felsefeya İslamê de jî ev mijar heye yani gelo filozofên felsefeya İslamê jî xwestine hebûna Xwedê biriya felsefeyê ispat bikin. Belê heman mijar di felsefeya İslamê de jî heye yani her çi qas dînên ji hev cuda bin jî her du jî wek tu zanî hebûna Xwedayê qebûl dikin. Loma gelek caran heman delîlan jî bikaranîne û ji bo piştrastkirinê heman rêbazan bikaranîne. û sezgên tiştekî balkê jî dixwazim bêjim tedîm got felsefeya Xristiyaniyê felsefeya serdema antîk a Yunanan li gor xwe guherandiye û adapteyê Xristiyaniyê kirine. Di îspatkirina hebûna Xwedê de gelek caran rêbaza Aristoteles hatiye bikaranîn. Rêbaza Aristotelesa mantiqê hatiye bikaranîn. Gava meqala Aristoteles dikir ew çar sedemên heyînê. Yani Aristoteles digot ji bo em li ser heyînekê xwedî agahî bin, xwedî zanîn bin, divê em sedemên wî zanibin. Ev rêbaz û gelek rêbazên din yên Aristoteles di Xristiyaniyê de İslamiyetê de ji bo hebûna Xwedê îspat bikin bikaranîne. Hem di her du felsefeya de jî em ya dibînin. Yani wek em zanin di dema Aristoteles de baweriyeke pirxwedayî hebû rêbazeke ji wê demê digirin û di baweriyeke yekxwedayî de bo hebûna Xwedê îspat bikin bikartînin. Hem balkêşe hem jî serê min hinek tev li hev bû Murat Xuyayî felsefeya serdema navîn tiştên pir ecêb di nav xwe de dihewîne. Yani serê me ra tev li hev ve baş e sezîn ji xwe armanca felsefeyê ev e. Li gor felsefeya serdema antîk bi rastî jî mijarên balkêşê ne di felsefeya serdema navîn de. û felsefeya serdema navîn felsefeyekê giring e. Yani li ser felsefeya antîka Yunanan felsefeyekê pir cuda ava kirine. Filozof Ettingilson bi taybetî bi xebatên xwe yên li ser felsefeya serdema navîn tênasî. Bo serdema navîn dibêje ku di felsefeya Ewropayê de kîjan felsefe be birabe eger çavê xwe li felsefeya serdema navîn bigirin nikarin xwe jî bibînin. Yani ew qas giringiyê dide. Dibêje eger serdema navîn nebînin, înkar bikin, lê xwedî dernekevin, nikarin li dîroka xwe jî xwedî derkevin. Bi rastî piştî van gotinan min felsefeya serdema navîn bêtir merak kir Murat. Ev bernameya duduyan bu hêdiyê em dikevin nav kurahiya felsefeya serdema navîn. Belê em dikevin nav kurahiyê sezgîn lê kurahî carna tarîne di nav tariya kurahiyê de wenda nebe. Tariya çi Murat felsefeya serdema navîn ha tariye ka felsefe te digo riya me ronî dike. Nizanim yani hinek wer dibêjin serdema navîn serdemeke tariye meriv ji tariyê pêşiya xwe nabîne filan bêvan yani tiştên wer dibêjin. Çima tariye çima bo serdema navîn dibêjin serdemeke tariye Murat? Sezgîn nizanim qehwa me qediya divê em bernameyekê din de qalaviya bikin. Yani vê bernameyê tu behsa wê nakin. Na ez nakim. Hînkî merak bikin. Belkî tu li ser bixebitî tu qal bikî ji me re nizanim. Tamam baş. Beçarî em xatir ji guhdarê xwe bixwazin. Belê em xatir bixwazin. Belê guhdarên hêja heta bernameyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.